Dîmenek ji Kobanê gihîşte me, lîstikvanê şanoyê, şanoger Elî Kobanî xortekî delalî zîrek e. Ew dîmen gihandine me. Di wê dîmenê de diyar dibe ku jiyana xelkê normal e, tevî wan tehdîdên ku têne gotin hene. Min hez kir hûn wan dîmenan binêrin. Karkerên avakirina xaniyekî ne, cihekî ne. Ev dîmen ji ser wê avahiyê girtine û ji Rûdawê re şandine. Min xwest hûn jî temaşe bikin û bibînin. Ev der Kobanê ye temaşevanên hêja. Dîmenên îro ne. Hûn dibînin jiyan li wî bajarî jî bi awayekî asayî berdewam dike. Xelk xaniyan ava dike ew jî karkerên avahî saziyê ne. Hûn dizanin tîmekî me li Şamê ye. Kar dikin, destê wan sax be, mala wan kesan jî ava be ku alîkariya wê tîma Rûdawê dikin li Şamê. Mehmûd Mihemed xelkê Qamişlo ye. Çûye Şamê. Çima çûye Şamê? Ev çend roj in li kurê xwe digere. Kurê wî berî deh salan li zindana Sêdnaya girtî bû. Kurê wî bi heceta terorê hatibû girtin. Hûn dizanin yanî hikûmeta Sûriyê dema ku yekî bavê bavêje zindanê bi deh salan zindanê de bihêle, hecet gelek in. Çû peyamnêrê me yan jî hevkarê me fotografê Rûdawê Bilind Tahir jî li wê derê ye. Çû temaşe kir lê nihêrî nerîna wî stand. Çîroka wî kire raportek û lê temaşe bikin. Ez ji Qamişlo me. Mehmûd Ehmed Şe'lan. Lawkê min ev deh salê wê li hepsê digotin Sêdnayê. Em ji ev çar ev deh rojê min li vir e. Em diçin û tên û valê. Û hukmê wî ala esas ennû sê irhab. Û irhab feqîr e û mizewec e û du zarokî û keşkê wî heyî. Û wek ew pîrekê got pêra ji mesta bê 1000 dolar 1000 dolar û 500 û em ê nîşanê we bikim rojkê em bibînin û cem min tune û saxiya we. Ez dixwazim hûr lawkê xwe bibînim. Ez bibînim ku diye. Ev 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 deh sala em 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 heyrîne. Em her yo xebereke tên sicnê vir û çi em tên ev deh sal ez deh cara ez hatim sicnê Sêdnayê û min tiştek fêde nekir. Piştî Fransa, Almanya jî balyozxaneya xwe li Şamê vedike. Stefan Schneck balyozê Almanyayê li Şamê derbasî nava sûka Şamê bûye. Hemîdiyê ev balyozxaneyê ye selfie girtiye. Tê de dibêje ku ew vegeriyane Şamê li pêşiya amblema Balyozxaneyê dîmen girtin ev jî sûka Şamê ye ez ne şaş bim Hemîdiyê ye. Tê de bi erebî diaxife. Ev balyozê Almanya ye li Sûriyê. Heta niha bêhtirî 2000 malbatên koçberên ji Efrînê vegeriyane cihê xwe lê piraniya wan milkên xwe wergirtine û grûpên wernegirtine yanî hîn grûpên çekdar û malbatên Ereb tê de ne. Binêrin çekdar çi dikin ji 18 salî heta 30 salî jî di bin tehqîqê bi wan re dikin. Husên Omer raportek li ser wê bûyerê amade kiriye lê temaşe bikin. Gundê Kurzêlê ser bi nahiyeya navenda bajarê Efrînê nimûneyeke vegera koçberên ku ji neçarî koçberî herêma Şehbayê ya bakurê Helebê bûbûn. Piştî êrîşa grûpên çekdar bo ser wê navçeyê, hejmareke mezin ji koçberan berê xwe dane gundê xwe. Lê nêzî 50% ji koçberên ku vegeriyane heta niha nikarîne malên xwe werbigirin. Çavkaniyeke ji nav gund amarên di derbarê vegera koçberan û derketina hawirdeyan de eşkere kirin. Sih malbatên gundî ku koçber bûn vegeriyane gundê Kurzêlê. 15 malbatan malên xwe wergirtine. Neh malbatan malê xwe wernegirtine. Du malbat malên wan bûne baregehên leşkerî. Du malbatên hawirde daxwaza pereyan dikin ji bo valakirina malan. 18 malbatên hawirde ji gundê Kurzêlê derketine. Yasanas Ednan Mûrad Mistefa ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Grûpên çekdar astengiyan li pêş vegera koçberên Kurd û derketina hawirdeyên Ereb jî derdixînin. Yekem, ev kesê dixwazin erebê di hawirde li Efrînê dixwazin vegerin ser mal û milkê xwe, astengiya zor jê re çêdikin ji ber naxwazin vegerin malê xwe pê li Efrînê bi cî bibin. Ya dudiyê, xelkê Efrînê êcariyê vedigerê malê xwe, astengiya ji wan re çêdikin û hemî muxtar teblîg kirine gotî her kesî vegerî malê xwe dibê hûn xeberê bidin me ji ber derin wana digirin û astengiya ji wan re çêdikin zerîba jê distînin. Ya sisiya hîn derîba zeytûna heta niha kesin hene nedane bi rû newêrin werin malê xwe û ne bi şev li çol xew dikin direvin ji ber wana ji ber dixwazin hîn derîba li ser xelkê ver dikin û jê distînin ya û hîn diziyê jî temam bi şevê arta dest bi malê xelkê kirine malê divala bûne derin tiştê wan didizin. Eva bi rastî Efrînê va astengîna hene. Bi rêya Rûdawê em dengê xwe digihînin birêz Ehmed Şerê kanibe welew bi telîfonekê bi va fesaîlrina gotinê êşekê Efrînê pêgînê îşekê Erebê hawirde pêgînê her kesek dixwaze vegerê malê xwe çi Efrînî vegerê çi ew Ereba vegerê malê xwe em Sûrî hemî wek bira bi hev dira biîsin. Li gorî amarên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên ji nav herêma Efrînê wergirtine, Nêzî 2000 malbatên koçber ji Şehba û Helebê vegeriyane. Piraniya koçberan mal û milkê xwe wernegirtine. Zilamên ku temenê wan di navbera 18 û sih salî de ye, tên girtin û lêkolîn li gel wan tê kirin. 500 dolarên Amerîkî li ser her kesekî vegeriyayî tê sepandin. Hisên Omer, Rûdaw. Derengketina baranê li Rojavayê Kurdistanê tirs li cem cotkaran çêkiriye. Ji destpêka meha yazdan îsal heta niha nêzikî meh û nîvek derbas bû. Yanî baran nebariyaye. Kêm hatiye baran. Ji ber zêdebûna zêde nehatina baranê jî Sala 2023an li navçeyên Rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê jî berhemên genim gihîşte milyonek ton. Wê demê baran baş hatibû. Xelkê hêvî dikir ku îsal jî weke sala derbasbûyî baran bê lê baran nehat. Rêveberiya Xweser her sal 600 hezar ton genim ji bo wan navçeyan plan dike. Derengketina baranbarînê li Rojavayê Kurdistanê tirsê li cem cotyaran dirust dike. Ji destpêka mijdara 2024an ve heta niha ku nêzîka meh û nîvê ye, baran li ser zeviyên çandiniyê li wan navçeyan nebariyaye. Şarezayê çandiniyê ji bajarê Qamişlo Endazyar Ehmed Bettal ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike. Îsal baran ji pêşiya meha yazad hat. Dûr sekinî do zêdî mehekê do 40 rojî teqrîben baran yekcarî qut bû. Êg çandibû berê hinek jê derneket îtîbar baran kêm bû û dûr erd hingî ziha bû. Barana havîn pê de erd ziha kiribû çiqas baran baranê gelkî dixwaze heta pê derkeve zad. Derneket zad wek xwe ma anka di bin erdê de genim sax tişt pê nehatiye wek xwe yê. Û hinek jê cînin jê pê derketin. Ê derketin ê derketin wê baranê û ev qut bû ew dor meh û nîvekê teqrîben 40 rojî baran qut bû wê tehde gihîn wan bigihîn wê germî û reh û reh wan ha pûç bûne heta ser serê dûr baraneyê zehmet e gelkî jî. Kêmbûn yan derengketina baranbarînê ziyanê digihîne tovên li jêr zeviyê. Êdî libên genim pûç dibin û metirsî li ser berhemê dirust dibe. Hema êdê wek xwe mayî, bizir wek xwe mayî, bin erdê de yî, zihayî, tişt pê nehatî. Bes çi bibînê texîra wê. Yanî ew genim ke eno mero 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 çandî mutexer. Ew texîra wê sebeba wê çi dike dihêlê dihêlê jêr bêjin fitra telqîhî. Ew telqîhî diexire. Ew waya wextê diexire dibîn buharî dawiya buharî ew fitre gi telqîh gi exirî îhtîmala gi. Germbûn bê. Ew germbûn bê jî nahêle çê bibe telqîh û wê tade li zar bike, tade gelkî lê bike, pûç derxe, simbil derkê tevî pûç derket. Ev ev tada texîra wê heye. Ji ber zêdebûna baranbarînê sala 2023 an li navçeyên Rêveberiya Xweser di nav de jî Rojavayê Kurdistanê berhema genim gihişte yek milyon tonê, bi zêdebûna 400 hezar ton genim ji pêdiviya wan navçeyan bêhtir e. Li gorî zanyariyên Rêveberiya Xweser salane 600 hezar ton genim ji bo wan navçeyan pêwîst e. Desteya Çandinî û Avdaniyê bi rêya saziya zêdekirina tov ji bo mûsimê sala 2024 an û 2025 an bihayê her toneke tov bi 225 dolaran hejmart. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.